Silav bînerê hêja, bînerê kanalê Badînyan Saet, bînerê bernameyê Morkirin. Ev careke ez hatime xizmeta we de ji bo pêşkêşkirina xelekeke dî ji bernameyê Morkirin ku bernamekî taybet bi Êziya ve girêdaye. Bînerê hêja di vê xelekê de şêk em dê li ser baradoxê Êzidiyan axivîn û dîsan jî li dimayîk pêşhatên Şingalê û dîsan jî awan konferansê ku têne kirin li Kurdistanê û çî li Iraqê bin çî ji derveyî welatî ka awan çî şêweyî dengê Êzidiyan gihandîne. Bo vî babetî jî me du mêvandarê heyîn ku ew şid dibêjne wan cindîl mechûl ji ber ku karê xwe ew ê karê dikin ne wekû hindek kesan dê belav kin û mineta li xelkê dîkin. Belku van her du kesan jî ew mêvanê min Gelek kar kirîne bê ku ragihandin bizanitin. Bê ku bêjin malperekî te ji bê te diyar kirin ku evan çî kar kiriye. Berî em biçîne nik herdu mêvanên xwe de em hûn evî klîpî bînîn û morkirin dê berdewam bin. Sed xwezî min karîba heyval çarda kirîba min ê li ser danîba ez hijde dikim hebîba. Sed xwezî min karîba heyval çarda kirîba min ê li ser danîba ez hijde dikim hebîba. Hebîba hebîba xwezka carek min dîba bila xanî wêran ba bê pencere ew derîba. Hebîba hebîba xwezka carek min dîba bila xanî wêran ba bê pencere ew derîba. Hebîba hebîba xwezka carek min dîba bila xanî wêran ba bê pencere ew derîba. Hebîba hebîba xwezka carek min dîba bila malê wêran ba bê pencere ew derîba. Çil xwe dike helbejnê tê, tim bêhna çanel jê tê, e-maila wê nizanim nayê ser enternetê. Çil xwe dike helbejnê tê, tim bêhna çanel jê tê, e-maila wê nizanim nayê ser enternetê. Hebîba hebîba xwezka carek min dîba, bila xanî wêran ba, bê pencere ew derîba. Hebîba hebîba xwezka carek min dîba, bila xanî wêran ba, bê pencere ew derîba. Hebîba hebîba xwezka carek min dîba, bila xanî wêran ba, bê pencere ew derîba. Hebîba hebîba xwezka carek min dîba, bila malê wêran ba, bê pencere ew derîba. Hay sor gula civata, jê tê bêhna çikolata, xwezka te sozek daba, dil du sozê bihata. Hay sor gula civata, jê tê bêhna çikolata, xwezka te sozek daba, dil du sozê bihata. Hebîba hebîba xwezka carek min dîba, bila xanî wêran ba, bê pencere ew derîba. Hebîba hebîba. Dilê min vê evîne, wê tenê de hebîne, heciye lomaj me bike, ew rebî xêrê nebîne. Dilê min vê evîne, wê tenê de hebîne, heciye lomaj me bike, hay rebî ew dil bibîne. Hebîba hebîba xwezka carek. Silav careke dî bînerêja wekî di pêşê de me de diyarkirin ku babetê me di li ser bêjîn dimahîk pêşhatên Êzîdiyan bi giştî û dîsan jî li devera Şingalê û dîsan jî ewan konferansê têne kirin li seranserî cîhanê ku bi taybet jî li Kurdistanê û Iraqê jî têne kirin ka ewan ew kesanên pêşdar bin di van konferansa de heta çi radeyî şiyayîne an ku karîne dengê Êzîdiyan bigehînin. Bo vî babetî jî me her du mêvanê hêja ku Amir Mehemûd Seydo wekû ji binemala Mîra Dîsî û wekû çalakvanekî Êzidî karekî gelekî baş û mezin jî kiriye. Dîsan jî Emîra Diyana ew jî her bêjîn çalakvaneke Êzidî ye ew şike ji binemala Mîra ye ku ew ê jî karê bêjîn mezin Di gel xêzana xwe, li gel hevjînê xwe yanî Kak Amir jî yanî gelek cara pêşdarê di konferansa de bûyne. Kak Amir rekan pêşê de bijîn bi xêratina te dikeyn ku îro ka tu mêvanê bernamecê me werkirîn. Dîsan jî sipasê we dikeyn ku îro ka em mêvanîn mala we. Heka di pêşê de Kak Amir me bi behs bikey bijîn di mahîk pêşhatên de bêjîn Êzîdiyan anku baradoxên ho Êzîdiyan berf kove çi de? Belê hemû tiştî ez bi xêr hatina te û biradera û qenatê we dikim. Hûn bi xêr hatin, ser çava hatin. Bawer ke noka min wez'ê me Êzidiya wez'ekî gelekî zehmet e. Çunku em wekî dibêjin em ê bûne xetek di navbeyna hikûmeta Îtîhadî de û hikûmeta Kurdistanê de. Her kesek me bi xwe dikêşit û kesek Yanî ronayekê nadete pêşiya me ya em rêya xwe bibînîn. Elhêra em ê tên, baba min gel hikûmeta kurdî ne, şolê di me bo me birêve biben, tiştê di me biben, rexadî hikûmeta merkezî seytara li ser nîvekê zidya kirî. Em ê bûyne xetit temas navbeyna her du kar de. Ez noke jî xîlalê beramicê we Ez daxwazekê dikim ji Reîs Wuzerayê Iraqê, ji Reîs Wuzerayê Kurdistanê, ji Reîs Cumhuriyê Iraqê. Me danêne bin elemekê, her elemek ya kê der bi ser serê me û rê û rism şolê me bo me bi cî bîn em gelek memnûn î ji wan. Çunku nuka here Şingarê 50 hizib bê tê de û ew hizib herê ku ser Şingarîya min e. Erê em Êzidî bûne kêka Eyd Mîladîye destê wan de, herê ji wan bê parçekî ji me veket bi xwe bibe. Em hîvî dikeyn, em hîvî dikeyn, em hîvî dikeyn. Bigehine helekê û berê xwe bidene me Êzidîya, em çûkekî her miletekî, her eqiliyekê em bi xwe Li erdê xwe, li wetenê xwe îş bîn bi ser bilind û bi ser firazî. Belê em bînin yanî bi rastî jî te behs kir yanî em êzidî yanî daxwaziya mansibê mezin nakin yanî daxwaziya serok hikûmetê naketin daxwaziya serok cumhuriye naketin belku bes divê bijîtin weku weku mirov yanî di nav erdê xwe de nav axa xwe de nav miletê xwe de bijîn. Bawer ke ew tiştekî diyar e yanî yanî hemû hikûmet dizanin û hemû tişt hetano ke êzidiya Yanî ke misar'e ke tehedî li gel çû hehzaba nekiriye, li gel çû beşera nekiriye gotiye elle mansibekî den. Êzidî wê dibêjin bila me bihêlin te'dê bes li me bikin, em bi xwe dane leşê xwe, em dê xwe xudan keyn. Bes te'dê li me bikin, bes me ji gundê me, ji wetanê me, me bîne derê. Em hîvî dikeyn bi çavê rehmê li me birênin. Ev e Yanî hedefê me yê esasî ya ê Êzidiyatiyê. Belê Emîra Diyane bêjîn tu wekû jinek dîsan ji binemala Mîra rolê jina Êzidî çi hat bînî di van her çar salê borî de divê cînosayda Êzidiyan de borî bi taybet Şingal wextê hatîne vê derkê û rolê jina Êzidî tu çawa dît? Ewilî ez bi xêr hatina we dikim û qenatê we dikim û ser çava hatin. Xwedî ke yanî jinê me yê Êzidî bi rastî yanî gelek gelek yanî arîşe wê heyîn û gelek nexweşiyê heyîn û çû cara yanî wan hurriyeta xwe nedîtiye yanî ev nexweşî dîtin û te dît şingarê baz dan û bi rezîlî û bi xolî serî xwe xudan kirin û piçûkê xwe û bertengaviyê xwe sekinîn û û hatin û di van mixeyema de û Û eyş bûn û serbilindî elhemdullah û şukir wekî careke gotî efiye bo her jineke êzidî bitin û hosanekê bi van measata û van nexweşiya borînitin wekî wekî serbilindî. Yani bînîn yani çend bijin karesat û arîşe bo êziyan çêbin û bo jinê êziya çêbin yani bînîn jina êzî roj bo rojê bi qewetir lê têtin ku da derbas bite ji wan arîşe. Hemdullah ji Xwedê hemû hemû wekî careke gotî wekî wekî êk rabûne ser xwe û gelek nexweşî dîtin gelek carî yanî dîtin nav xwe de xwarin nebû bixwin. Nexweşiyê nexweş dîtin û te yanî hûn hemû dizan em hêvî dikeyn ji hikûmeta Kurdistanê û ji ya Iraqê û û ji hemû dewleta û em hêvî dikeyn em daxwaz dikeyn wekî gotî çareser kin vê ewê û û li halê me êzdiya Harîkarî bi wan bête kirin, piştevaniya wan bête kirin. Piştevaniya wan bête kirin û ew ji wekî xelkekê bi xwe bieyîşin bê tirs û bê ru'b û û ev nexweşiyê bi serê wan hatîn û û piçûkê di wan hosanekê û hema kî bitin wekî gotî. Belê. Kak Amr, te bêjîn nêzîkî çar salan e borîn ser wê cînûsayda Êzidiyan. Her ji wê demî heta niha gelek konferans, mu'temera dibêjin hatine çêkirin. Çi li Kurdistanê, çi li Iraqê, çi ji derveyî welatî jî hatine kirin. Gelek kesanên Êzidî peşdar bûn di wan konferansa de. Bi dîtina te ewan Kariye dengê Êzidiyan bi duristî bigehîne cîhanê? Bê ku sira'eke milmilane siyasî nav kin. Rast gelek konferans çêbûne wekî te kerem kirî li Kurdistanê û li Iraqê û ji derveyî welatî û gelek konferansa ji wan ji kes hazir bûyî meşê û gelek measatêt me xaseten êt Êzidiyan me gehandîne gelek xelkiya hema ez yek jî Gel reîs parlemanê Îttîhad Ewropî rûniştime û gel e'zayê wan şik û gelek measat me gehandîne wan û ewan gelek we'd dayîn me. Bes mixabin we'dê xwe bi cî nayînayîne û her daxil Iraqê dîsa û ew weke naşitê Êzidiya ewan jî gelek dengê Êzidiya gehandîne bes mixabin kes bi cî nayîn te. Fa daxwaza me dîsa careke dî Her dîsa ji Umam Mutehîde, ji Dewlet Îttîhad Ewropîya, ji hikûmeta Iraqê, ji hikûmeta Kurdistanê ye ewan daxwaz û mirazên me bi cî bînin ke em şik beşerîn, bila beşeriyê li me birin, bila ne li me birin ke em êzidî ne, heke bi nazara wan em kafirîn, em êzidî ne, em Xwedê em ê dayîn, em çî bikeyn yanî? Xwedê ser vî dînî ez wê dayim. Ew diçin tehediya Xwedê kin çend ku ez êzidî me, Xwedê ez wê dayim ez êzidî ez çî bikim? Belê, te behsa konferansa kir ku gelek cara we dengê xwe gihandî. Dîtina te boçî hinde girîngî bi netat. An ew we'dê dayîne we boçî cî netîn yan aye zeîfiya wê kesanên çone wê derkêt mo te jî yan jî ewan kesan ku diviyan bêjin êziyan pavîne pişt guha bêtin. Bawer ke ew we'dê dayîne me û gelek eşxas ji qibelê te hezaba me îhtîramatî bo hemû ehzaba şik çûyne Êt îstîfada wan ji wan axiftinêt me li gel wan kirîn û ew wu'ûdê dayne me xerbeta çêkirîne û gotîne eva temsîla êzidîya nakin, eva eşxasêt adî ne, ew tiştê ew dibêjin me hemû bi êzidîya wa kirî û mixabin bi wan mirova ê hosa bi dijminiyatî li gel êzidîya bigerin. Yanî ew kesanê tu dibêjî yanî her êzidî bûn yan jî hindek kesanê dî destê xwe di nav dikirin? Êzidî şik li gel hebûne û kesanê dî şik li nav hebûne. Muxtelat bûyne. Vêca ez nizam xeyata wan ew ke mesleha wan ya şexsî tê de hebûye, mesleha ehzabê wan tê de bûye ser hesaba êzidiyatiyê, mixabin û gelek mixabin. Bira em ji beşerîn me birênin, me birênin bi însaniyetî. Ev tehda û ev karîta ser serê me hatiye kirin ser ser Serê çû kafiraşk nehatiye kirine. Yanî absat şê helna cîhatê me birênin. Yanî noka dibim hudûdê hezar û tiştek jinkê ew kîşkê bikir wextê keftîne destê DAIŞ û hatîn noka ji derê dimayîn. Noka vê hatîn heta noka me gelek daxwaz kirin Ke bo me lijnekê çêken el halê wan naciyata birên, el eqel hindek misteşfêt nefsî çêken îada tehîla wan nefsî bikin. Tiştek nîne, bes axiftin e û îlama em dêhoken em dêhoken tiştekî wisa nîne. Belê em dê bidire ser axivîn kak Amir. Emîra Diyana bijîn heke çî niho bête kirin bo êziyan bo taybet bo jinê êziya baş e ku ew jina hinde zilm û zordarî dîtî ew tebe û zehmete dîtî ha şingalê revîn û heta zarokê xwe xwedan kirîne û heta nanekî xwarinê peyda kirîne bo zarokê xwe yanî bijîn gelek merahele de borî heta geştiye niho nav kampa de şik. Nav kampa da şek jiyana wan her bi zehmet e. No çi bête kirin bi wan ne baş e da ku ew çekê ji wê arîşê, ji wê zehmetê, ji wê teba dîtîn derkevin. Yani hikûmeta Iraqê, hikûmeta Kurdistanê, munezemat, xêrxwaz. Em hêvî dikin yanî ji xêrxwaza, ji hikûmeta Kurdistanê û ya herêmê û ya Iraqê û her cihekî hebe dengê me biştê misaeda van bikin. Ev naciyêt me û efiyêt me yanî êziyêt me yê di kampa da û ew yanî kes ne di halê wan da bit. Bi rastî kes ne di halê wan da bit. Û em hêvî dikin yanî bi wan piştevaniyekê bikin û ewekê bikin ew jî biçine ser cî û halê xwe û Piçûkê tu wan wekî berê biçine medresê û bi hurriyet û û bêyî tirs. Tirs dilê wan de nebitin. Yanî û nebêjin ev e DAIŞ hat, en ev e dê tadîl me ket, en ev e dê tiştekî bêjte me. Yanî wekî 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 berê yanî wekî gotî ew şik zivir me em hêvî dikeyn. Em dengê xwe digihîne hemû cihan. Bes bo me êzdiyêt me bi zivirne ser ciyêt xwe û ehlê Şingarê bi rastî gelek Teabîn û gelek rezîl bûn û û ya bi serê wan hatî şikir ji Xwedê. Kak Amir, tu hevjîna xwe yanî dibînî hûn her du şik yanî gelek caran pişdarî mutemerat hebûyî ne wextê te behs kirî çi li Kurdistanê bit li Iraqê ez bêm dervê welatî heta hûn neçûyîne konferansekî mutemerekî. We qariye yanî hûn her du ka dengê êziyan bi duristî bigehînin? Yanî bê piştevanî hendeka haka piştevanî li we nête kirin. Bawer ke wek zemîrê xwe û wek sotina dilê xwe û wek sotina dilê naciya te gelek mu'temara te ez bêjim ê temam xwedêya sed sedê bes heta not sedê miasat û nexweşiyê êzidiya mêdgehîn mêdgehandîne wan wekî no berî nokeşik min gotiye te wextê ez gereyîs Perlemanê Îtîhad Ewropî Li Fransa ez rûniştîm û li gel e'zayê perlemanê ev measat ne min gotîniye, li gel wezîr xariciyê Brîtanya û heta min qisa ew qiseta ya jinka sê roja birsî hêlayn û piştî hingî piçûkê wê kuştîn û înan goştê daynê ew qiseta şik bi tefsîl min bo ra got û heke yekî bêjit Çawa te got, ez şike xerîcê tercema ma yanî luxamiya fûle bi îngilîzî ne ku hindek bêjin ev axivne jî ji xwe ye ne luxami şikiya fûle bi îngilîzî. Wextê ev qisa û an wezîr xaricê Brîtanya gel mecmûa hemû rûniştî û muşahede şikwê tên ji Êzidiya berdane giriyê bi miasatê têzidiya. Û ya dî şik yanî me her heta bo Ev naciya têt mayîn û berî nokeşik dîsa berî deh 15 roja dîsa du mu'temerasê çûyîm her dîsa êk li gel mekteba reîs wezerayê Iraqê bû û li gel meclis hukema Sehel Neynewa bû. Min ev telebe şik cê kir min gotiye noke furseke sanihe û hûn li gel hikûmeta hûn mekteba reîs wezaran ge reîs wezara ge reîs reîs perlemanê Iraqê ge reîs cumhuriyet tensîqê bikin bila ew çik rabin wê tensîqê li gel hikûmeta merkezî bikin gel hikûmeta Emrîkî bikin noke li Sûriya zarbêt mezin wê bi Daîş û gundê Daîşa dikin ew xelkeke wê baz dan wextê ew xelkeke baz dan Ew jinkêt me êt êzidiya wek nafî xelkî de. Hûn diqarên biçin û lê bigerên yanî hikûmeta ya Sûrî lê bigerê tanî Emrîkî. Ez bawer dikim ne kêm kêm ji hezar jinkî heta 2000 jinkî dê ji destê wan bo me zivirînêt û ew jinik heke bi zivirine ciyê xwe yanî serbilindiyeke bo hikûmeta merkezî û bo hikûmeta Kurdistanê bo hikûmeta Emrîka û Wextê bizivirin şik yanî dilê êzidiyatiyê şik dê çekê measatê wan kêm bin. Ji ber wê kê her ev daxwazê me ji wan kir û her hosa min ji reîsê yanî wezîrê Brîtanya şikwa kirî û wezîrê Brîtanya rasen îtîhad we li gel Umma Mittehîde kirî û li gel hikûmeta xwe kirî ber vê şolê û hêviya Xwedê em hêviyekê ji Xwedê dikin ew şola bo me cî bê. Emîra Diyana ekan bêyîn ew mu'temeratê hûn çoyîn bi pişdar bûyîn piştî we ew gazin tê xwe kirîn piştî ew êş û azarê miletê xwe wegihandîn piştî arîşa çi tiştê bi ser êziyan de hatî wegihandiye wan kesan xelkê çawa gudariya we dikir. Aye dilekî berfira gudara we dikir yan jî bes gudara we dikirin û piştîngî tavitine pişt guha vetin tiştê we we'd tişteke dane we hingî? Xwedê me em çûne van mu'temera bi rastî û em çûne mu'temerê Reîs Wezere Heyder Ebadî û Reîsê Mekteba ya Wezîrî em çûyn me yanî me dengê xwe gihandî û we'd dane me bes we'dê wan çû bi cî nehatîne bi rastî. Û yanî her mu'temerekî em çûnî me deng me dengê xwe û hawar û gazî di xwe digihandîne wan. Bes bi rastî we'd dane me yanî ku digotin bilanî û digot we'd yanî filan wextî ji dê ew keyn. Bes ema Xwedê we'dek diyar nebû. Yanî ew karê we kirî her we dengê xwe digihandin lê mixabin yanî Mixabin. gelek caran ragihandinê dibêjin êzidî me ya ho kirî bo êzidiyan me ya ho kirî. Diyar e ew tişte hemû bes bo îlamê tête kirin yanî bo îlamê tête diyar kirin wekî dî jî tişte neyê diyar. Yek ji wan mutemerata cînosayda Êzidiya ev vê taliyê li Bexdayê çêbûy. Sefîrê Brîtanya hat wextê kelîma xwe xwendî we'd dîsa da me got em nehêlin hikûmeta Iraqê bê teşekilkirin heta em hemû measatê Êzidiya û eqeliyata hemûka bo em cî neynin. Bes mixabin ev e hikûmet noka bi rê ve çit û em wekî berê ne û em ji berê pîstir lê hatîn. Ma asatê me gelek. Behsa eziyet di hikûmetê de her nîne. Belê. Kak Amir bêjîn boçî gelek caran yanî karê te tendabûyînê yanî. Gelek caran hûn kara dê kin, dê çine mutemerata, dê çine dera, dê teab û zehmetê dê bi xwe kin, wokin. Lê ne wek ku hûn de kesan dên deh tesîre, 20 tesîre neşir kin û belav kin û û dibêjin me ya ho kirî, me ya ho kirî û çê bes tişte nekiribin şû. Yanî çê bes muşareke kiribin mutemerekî de deh tesîre dên te xwarê. Bes karê te we yanî bi rastî jî hûn wekû cindîn mechûl diyar kirin ku karê te we tindabûyîne boçî? Xwedê êk jî ev mutemerat em hazir bîn û gelek mutemerat ez bawer dikim ez ê bime şexsê êkê nav Êzidî ez mutemerata werşet emel û ez hazir bûyme. Wextê ez çima mutemerata wan ez heqiyê dibêjim. Ez heqiyê bo miasatê xwe dibêjim, bo Êzidiyatiyê dibêjim. Ji ber wê yekê jî geleka nevêt Ev tiştê ez dikim diyar bit. Muhareba min geleke tête kirin. Û ji qibelê tehzaba bi zat ji qibelê tehzaba muhareba min gelek hatiye kirine û şûlêt min nehêlayne çêbin fî sebîl çengo ez heqîqeta miletê xwe wê dibêjim. Ez miasatên miletê xwe wê digehînim. Ev sebebeke reîsî ye. Ya duyêsek Yanî hema noka her çî mu'temerek ez hazir bûm û min teswîrê xwe wîna neda, heke netîce nebit fayda wê çi ye? Ez wê çim? Ez te'ba xwe pa hûn zanin jî yanî xaseten daxilê Iraqê bi te'ba xwe heta mesarîfê me nadene me yanî ez ser hisaba xwe ya şexsî wê çim. Wextê ez çim ez wê li gel wan taxim wê wan miasata û ûda wê dene me wê dinivîsin. Piştêngî tiştek ney diyar e. Ez her bêm xwe bînme der min ho kir, min ho kir û ew wehda neyne cî, ew çi ne tiştekî taze ye bi rastî. Yanî bi rastî wek te diyar kirin ku miharebata te te kirin ji ber ku tu rastiyekê diyar Ez rastî ye. Ev kesarê dî wê çin ber ku berjewendî hizbê di xwe de yê te axivin. Belê. Lewma jî ew bitir piştevanî li wan tê te kirin. Kesarên wekî te ev ê rastiyê dibêjin jî mixabin yanî têne pişt guha bêtin jî û çê bi miharebe ji bo wan tête kirin yanî bi şêwekî ne elenî bêjîn. Bawer ke miharebe tête kirin. Heta ji Êzidiya mihareba min hatiye kirine ji wan eşxasê Mistefa di Şehzaba. Bêj tu bo çi ho dibêjî? Ev e ne salihê me. Ez redda wan dikim dibêjim birayê min. Measatên me birênin, Şingarê birênin. Ev xelkekî xolîpser ev e çar salat bin êk çadirê de ne gaz heye, ne kehreb heye, ne xwarineke dirust heye, ne ratibek heye. Eleqel her çadirê tu wan bedil ken, ew ê tu wan yanî misaedata bi wan wefir ken. Ya duyê kaka hûn vê şik niqarin, herine Şingarê. Şingarê bo me safî ken, erdê wê ji elxama xilas ken. Malê wan ava ken, ew xelkeke bi xwe dê zivirit, bila ew xwe. Tewîdan bête kirin. Ew xelkeke. Meqabir cemaî heta nol ku biderkî tabî kes îhtîmalê wan nade. Yani hema wextê te behsa meqabir cemaîye kir. Roja pêncşembê em dê çûbayne meqabir cemaîye li gel mekteba reîs wizara. û li gel Naîb Reîsê Perlemanê Iraqê ew jî kî ji Kurdistanê ye û gel mumethilê Umma Muttehîde roja çarşembê an nizanim ضجeke siyasî çêbû Mihemed Xelîl Qayimqamê Şêxan ew Şingarî çûne wê derê û ew mu'temera hemû serê me da hate xirabkirin ser çî? Hingî di meqabirê cemaî hemû hatibane wesiqkirin, di hatibane keşifkirin. Piştî hingî serwêka wan û edda bû ma ew wan gunda ava kin. Wextî wan gunda ava dikin xelkekî bînin bi zivirîne cî wan, tewîdatê wan bidenê û heta me teleb kir pirajî me gotê Tiştê me yê esasî hîmaya duelî me divêt. Hûn nikarin hîmaya duelî bo me bikin, hûn bo me rîaya duelî bikin. Hîmaya ferq e ji rîaya. Rîaya duelî bikin, eqdekî bo me li gel me çêkin ser deh sala, 15 sala, êkî bê tedêl me bikin hûn tehemiliya mesûliyetê bikin, ew jî bo me nekirin. Ev esbabê me yê reîsî ne. Em van tiştê rastî dibêjin, muhareba me ji hemû dera tête kirin. Belê. Wekî te behs kirî yanî îdara kevn ya Şingalê yanî xelk jê nê razî ye bi rastî jî. Çonê derkêjik belku berdane wan û gotan me nebêt hûn bên. Erê boçî hikûmeta Herêma Kurdistanê pêngavekê nehavêtin ku ew ê îdara kevn bedil ketin. Hindek kesanên ku êzî jê dirazî. Ê bi xwedî eşek yanî her vê daxwazê ji hikûmeta Kurdistanê. Eleqel da wez'ê Şingalê çike misteqir bûye haka haka xelkê Şingalê ji nezavretin yanî xedemat netêne wê derkê em nahiyê durist peyda nabitin yanî şaret wan neyêne çêkirin haka xelkê Şingalê nezivirte be. Ez her vê daxwazê dikim û ez bêjime hikûmeta Kurdistanê haka hûn ba dikene me hûn dibêjine me hûn Kurdê diresenin reseniya me bo me diyar kin û werin hîmaya mantiqên me bikin û ew îdara kevin ew xelkekî me jê nerazî ye. Bo me êkî dî şûna wî bînin, êkî aqlê we jê birit, ne aqlê me bes fî sebîl ew milet şolê wan bi rê ve biçit û mantiqa Şingarê xweş bit wekî berê alem lê jiyanê biket. Ev daxwazeka me ya reîsî ye ji wan. Belê em re diyar e bêjîn. Boçî yanî her dem karê te tendayîn ye yanî sererayê ku piştevaniya hevjîniyê te li gel te yanî bi rastî jî gelek em kêm bîn wesa kesanê te wekî hevjînî piştevaniya wê biketin ku hazir bitin mutemera te de û dîsan dengê zî em gehînitin yanî boçî tiştê te tendabûyîn ye ev tiştê hûn dikin. Xwedê tiştê me hindabûyîn e yanî kes guhê xwe nade te me. Em dengê xwe digehînîne wan û em bi xwe daxwaza ji wan dikin û em hemû tiştî digehînîne wan. Yanî bo van bo vê karîseta çêbûye viya Şingarê, viya me ya Êzidiya yanî gelek karîsat û meesat dîtin û nexweşî dîtin. Bes yanî em dengê xwe digehînîne wan bi dengekî bilind. Em dengê xwe digehîn. Çengo em rastiyê dibêjin. Em rast çengo em rastiyê dibêjîn. Vêca ew rastî qebûl nakin. Gelek cara ji behsê de kirin ku ew karê hûn dikin ku we nebêtin yanî kes bizantin ev mineteke hûn dikin belku ev xizmeteke bo miletê xwe hûn ê dikin. Ji ber vê kêşek çêbit hûn alî ragihandinê çikê dûr in jî. Belê kak Amir çi astengî nû dikevin pêşiya we de? Yanî dema hûn çi seredanekê dikin, mesela van mutemerata dikin, çi astengî pêşiya we de hene? Mişkîle arîşe bo we çêdibin? Yanî arîşe bo çêdibin, çênabin ku dema hûn çine mutemerekî hûn bi azadî, bi hurriyet axivin dengê xwe digihînin yan jî hindek bêjin rêgir heynin pêşiya we. Bawer ke ew mutemerê em çînê Em bê elamê çînê ez dê rast bêjime te, gelek mutemer navê me hatiye vekirkirine, gelek ciwamêr e ê destê wan ê dirêj ê dikarin te'dê bikin, navê me ji wan mutemera înayîne dere, çengo ewan zaniye em dê heqiyekê bêjîn, em dê rastiyekê bêjîn, em dê dî her wekî me gotî dê measatên miletê xwe bi duristî bêjîn, Navê me înayne dere û nehêlayne em li wê der haz bin û ev mu'temerêt em ê dî çînêşik bawer ke wek zemîrê xwe, wek însaniyetiya xwe, wek dilsotina xwe û miletê xwe em bi wan diaxivîn û em heqîqeteke durist dibêjîne wan. Yanî ev mu'temeratê hûn çin şik yanî bi elaqatê xwe şexsî yanî çê dikin. Belê hemû elaqatê şexsî ne û elhemdulillah û şikir ez ê noke yanî serê elamê şik bêjim yanî noke wekî berî noke çi min gotiye Her tiştekî çê bit li Iraqê ev mu'temeratê tê tesîra hezabê tê da nebin, navê min ê ewilî îstîd'aa min ya ewilî ye çengo ew zanin ez rastiya miletê xwe dibêjim. Belê. Kak Amr, gelek caran behsa mutemerê Tifaqa Êzidiya tête kirin. Yanî niho ala esas bere mutemerek bête çêkirin Tifaqa Êzidiyan çi li hêrke be çi ji derveyî welatê be. Dîtina te ew mutemere dê nacih bitin? Aye Êzidî dîtina te geştiniye wê ew ê radeyî ku îro bine yek dest, yek dil piştevaniya Êzidiyatiya xwe bikin? Ew mutemerê te kerem kirî te gotî ew mutemerê dibêjit bo Êzidî bine yek bo bine tifaqek. Ew tiştekî gelekî zehmet e. Daxwaza min ew e Êzidî hemû bi Ew xewna hemû miletê Êzidî ye taban. Ew mutemer bi tifaqa Êzidî çê bikin. Daxwaza min ew e bine êk tifaq û êk bine êk rey. Çunku bo çî nabite yanî em nagehîne netîcekê. Ez wek gencekî ji mala mîra ez dê bêjim ke mîthal. Ez qebûl nakim ev biraderên hûn hazir Hûn ser min rabin hûn tehekimê bikin. Ez ê bêjim ez mala mîra me. Çawa tu êzidî tu dê tehekimê bi min key. Ez vê qebûl nakim. Êdî meznê çiya Şingarê şêxê tu wan qebûl nakin. Çendî muteqe bi çendî têgehiştî bi tehekimê pê biket. Li Ewropa ev eşîre te qebûl naket ev vê eşîra dî ço tehekimê pê biket. Fa heker em hatîn û me teqebila êk û du kir û me tenaziliya êk û du kir û ev efkarê diktatorî ê serê me ê zidya da bi zat heke serê xwe me înane derê û me hemû kar destê xwe destê ê kir û bi dilekî rast me kir û em bûyne tifaqek bawer ke tiştê me bivêt alem dê bi me ket. Belê em re diyane bijîn çî niho bête kirin bi wan jin û zarokê cesê DAIŞ hatine rizgarkirin û zorbaya wan di nava kampa de rastî jî jiyaneke pir zehmet derbas dikin. Yanî çî bête kirin bi wan ya baş e da ku çekê ew ji ew zilma ser destê DAIŞ dîtîn ji bîr kin. Ji aliyê nefsî ve ji aliyê madî ve ji aliyê harîkariyê Bi rastî bi rastî ew bi xwe gelek ji wan niho xasin yê destê DAIŞ derkevtîn û yê dîtîn bi çavê xwe û yê tata derkevtî ji Şingarê û revîn hatine hêre geleke hale nefsîya bi wan çêbûy. Geleke nexweşî di bi wan çêbû, nexweşî di mezinê di bi wan çêbûn. Nîno geleke yanî nîne min girtî nîye harîkariya xwe bikin û kes nîne harîkariya wan bikin. Yanî me divê bi rastî yanî her munezama ciyê munezama ew nexir bên yanî harîkariya wan bikin, misaedê bi wan bikin, her tiştekî bi wan bikin gelek baş e bi rastî. Her hosa ser axiftina wê yanî heger Ev munezemat an hikûmeta Kurdistana Iraqê an hikûmeta merkezî yanî eqel jî du misteşfa ew misteşfekî ya tehîla nefsî bo wan biket. Yanî ew tiştekî zirûrî ye bo wan naciyat e. Heke tehîla nefsî hate kirin û tewîdatên madî hatine yanî hatine danan bo wan yicûz ew xweşbîr bikin yicûz Yanî yanî kesekî wan ew xelkekî wan bi çavekî dî li van hikûmetan birênin. Erê ev tehde ser wan hatiye kirin û ew şeref û namûsê wan tehde lê hatiye kirin û ji nû bêne mala xwe û di bin çadira de û pênc birakê tu hatîne kuştin an deyka wê an babê wê êk şexs may û bête di bin çadirekê de xwarin nebit an madek yanî made nebit tiştekî bi xwe ket ew measatê dê bi zêdetir bin û hala nefsiya wê dê bi tir xirab bin ve daxwaza me ew e ev vî çavî yan van yanî çavekî rehmê li van naciyata birênin û ji van tengaviyan xilas kin. Belê kak Amr nêzîkî bêjin hesab îhsaiya dimayê ku nêzîkî bitir 3000 ew dimayîn keç û jin û zarokê me destê DAIŞ de. Dîna te bo çiya tanû nehatiye rizgarkirina erê xemsarê hikûmeta Iraqê ye Herêma Kurdistanê xemsarê Êzidiya ye çawa ye? Yani DAIŞ name ye Iraq şik bêje sayfa bo ji DAIŞ û tanû ew nêzîkî 3000 bitirê dimayîn. Bawer ke yanî hesib yanî îhsaiya min zanî 3255 mirov hetano ke û ekseriya wan jî jin kinê di destê wan çengo wan zelamê dikuştîn wê di destê wan de mayîn û wekî berînokeş ke her min dîsa gotewa her dîsa wextê mutaleba hikûmeta Iraq û hikûmeta merkezî yanî kirî û ya hikûmeta Kurdistanê kirî û li gel wezîrê Brîtanî min ew daxwaz kirî, min got noka furseya DAIŞ li Sûriya neman cihê wan çon ew xelk li gel DAIŞê baz de diherin bo me bînin dê ibtîsamek ê zivirte ser çavê wî xelkekî malê wan ewê wan. Bes mixabin ev muşkîla nehatîn sebeba wê ya reîsî hikûmeta îttîhadî çû xetwe nehavêtîne bo vî tiştî. Hikûmeta Kurdistanê li hêra mektebek wa got ma xesis kirî em dikirîn bes wextê em tên û em pirsyar dikeyn ji xelkekî bêşt me diravê day ne mektebê day vica ez nizam heqîqet mekteb dide te an hikûmet dide te. Û ya dî şik Ew em. bersiv bira nik wan bi wan kesan ew ê çinê dirkê zanin ew bidir zanin ka ew ew karê çawa ye. Erê. Ew bi xwe zanin. Û ya dî şik yanî milletê me yê êzidî 95 sedê xwarin li wan zehmet e. Hat ew ji ku ve wî madey bînin heta bigehine Sûriya wî xelkek wan kîşka wan ewa bikirin û bizivirîne ve. Ev e zehmet e. Ha noke şik. Daxwaza me we ew meblexekî xasis kin û lijnekî xasis kin gelek ciwamêr wê tên biçin ewan jinka bigerên û bikirin û bîneve. Belê Emîra Diyana em beref dimayî veçin çê bernamecê me şik. Hûn wekû binemalê mîre hûn çend razî ne ji karê xwe di van çar sala de we kiriye? Eya we hûn ji şolê xwe razî ne ku we tiştek kiriye bo xelkê bo miletê xwe yê Êzdî? Elhamdulillah em gelek dirazî ne em wekî careke gotî em vî tiştî bo miletê xwe bikeyn û em her çi bikeyn gelek bi rastî kêm e. Em çi bikeyn bo miletê xwe û miletê me bi rastî gelek wek meesat û nexweşî dîtine. Em bo re çi bikeyn hêşe kêm e û em dengê xwe digeynîne hemû ciye bes çareser kin vê ewê û nexweşiyê û careke dî ew xweşiye bi zivirte ser û çavê wî miletê me yê êzidî careke dî bi zivirte ve wekî berê. Belê. Kak Amr bi çi rexne gelek li mala mîra tête kirin ku dibêjin mala mîra tiştek nekiriye bo me. Yanî bi çar sala borî dibêjin mala mîra tiştek nekiriye. Yanî her tiştê çê bitin dê xnastayê mala mîra. Yanî mala mîra nizam ew qewete heye ku ew bijîn sîlahê mezin heye ku îroka dosî berevaniyê êzdiya bikin ji van hücumê têne ser êzdiya kirin ji aliyê DAIŞ ve û her çî tiştê hebin. Bawer ke heqê miletî heye. Gazindê ji me bikin ke em yek jê mala mîra û ji mîrê şêxa bikin û ji meclis ruhanî çik bikin. Wextê roja 38 ew hatîn mala mîra ranebûn. Ranebûne ser xwe. Çû tişt bi wan Yanî pêşkêş nekirin. Ka heta wekî wan gotiye betlekî avê bo me înabana em dê murteh bin. Belê kak Amr ka em bên bêjîn çike ser Şingalê ji biaxivîn. Niha wez'a Şingalê çawa dibînî? Yanî em dibînîn gelo qerebalixek gelek mezin wa tê de. Wexta pêşê de ji de diyarkirinê nêzîkî 5 hizban herêk bi xwe ye. Berî çend rojeke şik arîşek her çêbû di navbera wan de. Niha wez'ê çawa dibînî tu? Bawer ke ez nuka wez'ê Şingarê dibînim wekî qumbeleke ya weqitkirî. Çî wextê fecir bû fecir bû. Bo çî yanî nuka Yani bîne re tiştê çi bişe her êzîd bine zehiyetê de. Ew zehiya wan jî her êzidî ne. Nuka tu lê birêna hikûmeta îttîhadî ew Heşdî Şebî wê tên wê xwe ferz dikin wê dibêjin elema ma li ser wê derê tebî me ya. Qasim Şeşo cemaeta xwe tabiî hikûmeta Kurdistana Iraqê ne, elema xwe dane sem ciyê me ye û em jê dernakevin. Heyder Şeşo qeweta wî ya Êzidiyaya sem Êzidî ne û ciyê me ye. Gelek jî ji miletê me Êzidiyê dibûne PKK şik û ya PK û PPÇ wê dibûn ewan şik siyaya me ye. Vêca eva hemû yê sîraê dikin sere Şingalê. Ser cesedê Êziya, leşê Êziya. Ew a. Zehiya wê kî ne? Ser wê kêka te gotî, ew kêka Îd Mîladê. Ew ew kêka bi zebit kêka herê ku bes divê te bixwe. Û zehiye kî ne? Miletê me Êzidî ne. Û ser van hizaba raşik ji nû teyarê Tirkî wê tên û bi dilê xwe wê li Şingalê dan û Êzidiya wê dikujin û kesek yanî muaredê nakete. Yanî tiştekî gelekî zehmet e bo me. Yanî dê bêjin bo çi alem çite ji yani şêre çite Ewropaya. Erê bira werin meîşetekê, hîmayetekê bo wan wefir kin em dê ehdî deyne we heta hetaya em ji Iraqa xwe dernekevîn. Em ne ji xweşiya xwe ji Iraqê derdikevîne. Hûn sebeba reîsî ne, hûn ehzab wê hol me dikin, em ji Iraqê derkevîn, ruha xwe xilas kin, şeref û namûsê di xwe ji destê we bînîne derê. Heke rast e, hûn bi însaniyetê li me tirên ne. Hîmayekê bo me çêkin, êk te'dêl me neket, êd Ewropa ji hemû dê zivirin. Meîşet û xweşiya Iraqê li çû dewletê li alemê nîne. Fe eve daxwaza min ji hemû ka wekî dî. Yanî dem hatiye kak Amir dem hatiye xelkê me biziviritin ser vê qerebalaxê de ku bi zivirtê wê derkê? Noke bawer ke nazivir ser van zirûfa. Bes heker zirûfêt Iraqê xweş bûn ez bawer dikim gelek xelk dê zivirin. Belê Emre Diyane bername bi dumayî ketin heke peyva te ya dumayî bi kurtî çi ye? Peyva min a ya taliyê axivna min ez hêvî dikim ji miletê me yê Êzidî hemû bine tifaqek hemû bine destek û kes ronayê di nav me de nebînêt û ema her yek ser hizbê xwe û ewa xwe û bes wextê bi texîreta Êzidiyatiyê her yek Zanet ku Êzidî ye û bê wê xîretê bi xwe bikêştin. Belê. Xîret gelek e. Belê kak Amir peyva te dimayê heke. Peyva min ya dimayê kê daxwaza min ji miletê me Êzîdxanê ê ku du qebûl kin û tenazila yê ku du bikin û destê xwe destê yê ku du bikin. Heker wan hat û destê xwe destê yê ku du kir û dengê xwe li gelê kirine êk deng û metalîbê xwe kirine êk gihandine alemê, ez bawer dikim hemû tiştê wan dê heqeq bin. Wekî dî çi her kes li gel hizbê xwe ser sera û ser çava. Êzidî ne dijminê çû hizban e û ne dijminê di kesî ne. Bes wextê dibita xîreta êzidiyatiyê bo êzidiyatiyê bikin berî hizbê xwe. Hûn bi xêr hatin ser çavan. Gelek memnûn spas bo herdu mêvana ku îro hûn mêvanê bernamecê mor kirin bûn. Spas bo herdu mêvanê min Amir Mehmûd Seydo wekû ji binemala Emîre dîsan wekû çalakvanekî Êzdî dîsan jî hevjîna wî Emîre Diyana ku ew jî li gel hevjînê xwe gelek çalakî kirîne. Spas bo wan ku îro ka ew pêzanînên ser bijîn rewşa Êzîdiyan ser wan konferansê hatine kirin bo me ron kirin. Heta çarşembe dî û bernamekê dî. Bin çavdêriya Xwedê bin.